Hêzên Sûriya Demokratîk îro ragihand ku şervanên wan êrîşeke dijwar ya şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê li Rojhilatî Dêra Zorê têk birine. Qesedê eşkere kir ku di dema şervanên wan bersiv didan evê êrîşê pênc ciwan di bersivdanê de şehîd bûne û yek jî birîndar bûne. Hêzên Sûriya Demokratîk piştrast kir ku wê tola şervanên xwe hilînin û qet ji dû sûcdaran venegerin. Qesedê eşkere kir ku vê sibehê şervanên wan êrîşeke terorane ya DAIŞ'ê a li dijî navendeke wan li bajaroka Behra Navîn ya Rojhilatî Dêra Zorê têk birin. Qesedê ragihand ku di encama şer û bersivdanê de pênc şervanên wan şehîd bûn û yek jî birîndar bû. Qesedê piştrast kir ku dê xwîna hevalên wan li erdê nemîne û bi xurtî li beramber komên terorîst bisekinin. Her wekî destnîşan kir ku ew soz didin dê tola hevalên xwe rakin û kesên sûcdar bi rengekî qanûnî darizînin. Hêzên Sûriya Demokratîk bang li gelê herêmê kir ku hevkariyê bi hêzên ewlekariyê re bikin û agahiyan derheqê tevgerên bi vî rengî bo wan re biparve bikin.